Ço. Çîrok, Yasemîn Elban. Xwendin, Emîn Aqsu. Hebû carek ji caran, xêr û xweşî bibare li ser hazir û guhdaran, bi tevî derî û cînaran ji xeynî dizên keleman. Li welatekî dûr mêrikekî bi navê Cemîl hebûye. Cemîl û xwîşka xwe bi hev re dijîn, her sibeh Cemîl diçe nêçîrê, nêçîra xwe tîne. Xwîşka wî jî diçe pincarê çûlê dicivîne, tîne û bi pincarî û goştê nêçîrê gelek xwarinên xweş dipêjin û bi hev re dixwin. Jiyaneke hevpar û aram derbas dikin. Rojekê ji rojan, wekî her rojan, Cemîl bi rê dikeve ku biçe nêçîrê. Lê dinêre li ser riya wî dêwekî mezin razaye. Xwe bi xwe dibêje, divê ez vî dêwî bikujim. Heke ez wî nekujim, piştî çend rojan dê ew bibe belaya serê min. Satûra xwe digire û dikeve li ser dêw. Lê dixe û lê dixe û lê dixe. Wî di nav xwînê de diwerîne. Qenaet dike ku ew miriye. Di cî de dihêle û diçe. Piştî çûna Cemîl, xwîşka wî jî ji bo pincar civandinê di wê rê re derbas dibe. Dibîne ku dêweke birîndar û nîvmirî li ser rêya wê ye. Guneha wê pê tê. Diçe hinek pincarên ku birînan qenc dikin dicivîne, dikute û datîne li ser birînên wî. Di demek kurt de dê û piçekî tê li ser şê xwe. Keçik hêdî hêdî wî dibe cihekî ewle radizîne, vedigere û diçe. Dotira rojê piştî çûna Cemîl ew dîsa diçe li ba dêw. Birînên wî derman dike, xwarin û vexwarinê didê û nêzîkî hatina Cemîl Ew jî tê mala xwe. Ji tirsan ji Cemîl re qet qala dêwî nake. Ew rojên xwe tim bi dêwî re derbas dike. Di wê navberê de her du dibin evîndarên hev. Bi vî awayî roj û meh di ser re derbas dibin. Keçik hew pê dihese ku du canî maye û zikê wê roj bi roj mezin dibe. Cemîl pê dihese ku xwîşka wî ducanî ye. Pir diqehire û ji xwîşka xwe re dibêje. Zû ji min re bibêje bavê vî zarokê kê ye? Ez ê aniha biçim wî bikujim. Xwîşka wî dibêje, Keko, ji vir heft heşt meh berî rojekê min li deştê pincar dicivand. Dêwekî mezin hate rastî min û êrîşê min kir. Min çi kir pê nekarî ku xwe ji nav lepên wî xilas bikim. Çi bû wê demê bû. Cemîl dibêje, Te bû çi ji min re negot? Xwîşka wî dibêje, Ez pir tirsiyabûm. Ji ber wê min nekarî ji te re bigota. Cemîl ji gotinên xwîşka xwe bawer dike û dibêje, Rast e, heft meh berî min dêwek kuştibû. Dibe ku ew be. Heke ew be tiştekî ku em bikin nemaye. Ji xwe ew miriye. Neh meh û deh rojên keçikê diqedin, kurek jê re çêdibin. Vêca kurekî çawa? Kurekî tev da pirç. Ji ber şikl û şemala wî navê wî datînin Pixço. Her sibeh piştî çûna Cemîl, dêw tê ba wan. Roja xwe bi hev re xweş û geş derbas dikin heta êvarê. Nêzîkî hatina Cemîl, dêw diçe xwe li cihekî vedişêre û dotura rojê dîsa tê ba wan. Her wiha sal û zeman di ser re derbas dibin. Pixço dibe neh û deh salî. Lê dayika wî ji jiyana xwe qet ne razî ye. Rojekê ji dêwî re dibêje, Êdî bes e. Heta kengê em ê wiha bijîn? Cemîl bizanibe ku tu dijî, teqez wê te bikuje. Hêj ku wî tu nekuştî, divê tu wî bikujî. Ji vir şûnda ez dixwazim bi te re jiyaneke azad û bextewar bijîm. Dêw dibêje, Ka bêje, ez ê çawa wî bikujim ku em jê xilas bibin? Jinik naxwaze li ber Pixçû bibêje. Ji Pixçû re dibêje, Pixço! Here devê çemî ji me re piyanek av bîne. Pixço dizane ku ew dê dek û dolaban li serê xalê wî Cemîl bigerînin. Ew diçe xwe li pişt dîwarî vedişêre û guhdariya wan dike. Dayika wî ji dêwî re dibêje, Îro danê êvarê tu xwe bixe şiklê dûpişkê û xwe li bin serdarê veşêre. Gava Cemîl ji nêçîrê hat ku bikeve hundir, xwe bavêje ser pişt stûya wî û jehra xwe berde bedena wî. Bila bimre û em jê xilas bibin. Pixço gotinên wan tev dibihîze. Diçe piyek av tîne û diçe li ber derî dimîne li benda xalê xwe. Gava xalê wî ji nêçîrê tê ji xalê xwe re dibêje, Xalo, ez qurbana te bim min deyne ser piştûya xwe. Dûra bikeve hundir. Ji ber ku kurê dêwî bû xalê wî qet jê hez nedikir. Jê re dibêje, Here, biqeşte! Ji xwe ez ji te hez nakim. Îca te deynim ser piştûya xwe jî. Biciheme here û ji min dûr bikeve. Pixço wekî zoriyê bi xalê xwe ve dizeliqe. Xal çawa dike nikare xwe jê xilas bike. Bêgav dimîne û wî dadîne li ser pistûya xwe û dikeve hundir. Gava digihîjin ber serdarê dûpişk serê xwe derdixe ku li Cemîl bide. Dibîne ku Pixço kulma xwe radike û jê re dibêje, Here dûpişka heram, wellah min nehişt tu li xalê min bidî. Dûpişk zû bi zû serê xwe dikişîne. Dotira rojê piştî çûna Cemîl ew dîsa tên li ba hev û Pixço dişînin avê. Pixço diçe xwe pişta derî vedişêre û guhê xwe dide wan. Dayika wî ji bavê wî re dibêje, Te çima pê veneda? Bav dibêje, Pixço nehişt. Ew çûbû li ser piştstûya wî rûniştibû. Dema min alaza pêvedanê kir, wî kulma xwe rakir ku li min bixe û ez jê re viyam. Keçik dibêje, Îşev xwe bike şiklê paspasûkekê û bikeve binê şîpaneyê. Gava ew hat pêlava xwe li lingê xwe derxist, lingê wî bigeze. Pixço dîsa gotinên wan tev dibihîze. Diçe piyeke avê tîne û datîne malê. Diçe li ber derî dimîne li benda xalê xwe. Gava xalê wî tê ji xalê xwe re dibêje, Xalo, ez hêvî ji te dikim îşev tu were li ser pistoya min siwar bibe. Bêhna xalê wî teng dibe û dibêje, Bi qeşte, here ji min dûr bikeve. Ev çi ye? Rojekê dibêjî min dayne ser pistoya xwe, rojekê jî dibêjî tu were li ser pistoya min. Te aqlê xwe xwariye kuro. Xalê wî çawa dike nikare xwe jê xilas bike. Li ser pirsûya wî siwar dibe. Gava digihêjin li ber şîpaneyê paspasûk serê xwe derdixe ku lingê Cemîl bigeze. Pixço pehîna xwe radike û dibêje, Here paspazûka pîs, ez ê aniha bi pehîna xwe serê te biperezînim ha. Paspazûk hêdî hêdî serê xwe hildikişîne binê şîpaneyê. Dotira rojê dîsa dayika Pixço û bavê wî tên li ba hev û dîsa Pixço dişînin avê. Pixço diçe xwe li pişta derî vedişêre û guhdariya wan dike. Dayik ji bavî re dibêje, Te îşev çima ew negest? Dêw dibêje, Qet pirs neke. Vê carê jî Pixço ew danîbû li ser qontîlûka xwe û pehîna xwe rakir ku min bipelixîne. Ez bi zorê jê xilas bûm. Jinik dibêje, Te qes divê tu îro wî bikujî. Gava ew diçe nêçîrê, her tim diçe li ser firşa li ber kaniyê nimêj dike. Sibê hêj ku ew neçûye li ser kaniyê, tu xwe bixe şiklê malekî de û bikeve binê ferşî. Gava ew dest bi nimêjê dike, tu pê ve bide û bigeze. Pixço gotinên wan dibihîze. Dotira rojê hêj ku şeveq neavêtiye radibe diçe li ber derî û dimîne hêviya xalê xwe. Cemîl ji malê derdikeve ku biçe dinêre ku Pixço li benda wî ye. Dibêje, Kuro te xêr e, vê şeveqê tu rabûyî. Pixço dibêje, Xalo, ez qurbana te bim, min jî bi xwe re bibe nêçîrê. Li vir pir bêhna min teng dibe. Cemîl dizane ku ew çawa jî bike wê Pixço pê re biçe. Bêdeng dimîne. Pixço şa dibe. Fincinekê li xwe dide û dikeve pey xalê xwe. Gava digihêjin serê çiyê, Pixço dibêje, Xalo, ez pir tî bûme. Kaniya ku tu diçî li wir nimêj dikî li ku derê ye? Ez ê herim hinek avê vexwim û bimînim li benda te. Xal cihê kaniyê jê re salox dide. Pixço diçe li ser ferşê rûdine û dimîne benda xalê xwe. Di dema nimêja nîvro, Cemîl tê li ser kaniyê destnimêja xwe digire, dike ku biçe ser ferşê nimêj bike. Pixço qêr dike û bi dengekî tirs dibêje, Xalo, Min dît malekî mezin çû kete binê vî ferşê. Cemîl satora xwe digire, ferşê radike. Dibîne ku malekî reş li wir e. Marî dide ber satora û pirtî û parî dike. Danê êvarê Pixço û xalê xwe vedigerin mala xwe. Pixço ji dayika xwe re bi heyecan dibêje, Dayê, îro malekî reş ketibû binê ferşa ku xalê min li ser nimêj dikir. Xalê min ew Mala da ber Saturan û kuşt. Dayika wî gava van gotinan dibihîze pir xemgîn dibe. Lê li xwe danane. Di dilê xwe de dibêje, Welleh ez ê vê ji xalê te re nehêlim. Ez ê jî xalê te bikujim. Çawa wî mirazê min di çavên min de hişt, ez ê jî nehêlim ew bi mirazê xwe şa bibe. Dotira rojê Cemîl diçe nêçîrê. Dayika Pixço heta êvarê digirî û dilorîne. Danê êvarê ji bo şîvê savarê dipêje. Sê tevsî amade dike. Jehr dixe di nav tevsiyekê de û dimîne li benda Cemîl. Pixço dibîne ku dayika wî jehrê dixe di tevsiyê de. Xwe bêdengiyê datîne. Danê êvarê Cemîl tê malê. Dest û rûyê xwe dişû û li ser sifrê rûdinê. Xwîşka wî ew tevsiya bi jehr datîne li ber wî. Pixço. Dengekî bi tirs dibêje, Dayê, wê ha dêwek li ber pencerê ye. Dayika wî li pencerê dinêre. Di wê navberê de Pixço tevsiya li ber xalê xwe datîne li ber dayika xwe û ya li ber dayika xwe datîne li ber xalê xwe. Xalê wî dibîne ku Pixço tevsiyan diguhere lê nizane ji bo çi wisa dike. Dest bi xwarina xwe dikin. Piştî du sê kevçiyan dayika wî dikeve erdê û dimire. Cemîl şaş dimîne û dibêje, Kuro Pixço, te xwişka min kuşt. Destê xwe radike ku lê bixe. Pixço destê xwe dide berê û dibêje, Xalo, ez nebûma vê gavê tu di şûna dayika min de mirî bûyî. Vaye ev çend car in ku Ez te ji mirinê xilas dikim. Ji serî heta dawî pîlanên dayik û bavê xwe ka çawa xwestine wî bikujin û çawa wî ew ji mirinê xilas kiriye yek û yek jê re dibêje. Cemîl ji ber kirina xwişka xwe pir xem dike. Li pişta xanî xwişka xwe çal dike û ji pixço re dibêje, Êdî ez û tu heta mirinê em ê bi hev re bijîn. Lê piştî van bûyeran ez naxwazim li vir bijîm. Were em ji vir herin cihekî din jiyana xwe bidomînin. Xal û xwarzî tûrikên xwe davêjin li ser milên xwe, birê dikevin û diçin. Kêm diçin, zêde diçin. Rastî gundekî tên. Cemîl diçe mala axayê gund daxwaza karkeriyê dike. Dibêje hema çi kar be ez dikarim bikim. Axa dibêje kar heye lê belê sê şertên min hene ku tu qebûl bikî were dest bi kar bike. Cemîl dibêje baş e min qebûl e. De bibêje ka şertên te çi ne? Axa dibêje, Ya yekem, tu yê bidî du tajiya min. Ew li ku bisekine, divê tu li wir cot bikî. Ya duyem, divê tu sed gurzdarên bêçîrt bicivînî û bînî. Ya sêyem, divê tu dewaran tev di kuleka tewlê re derbas bikî, bibî li ser avê. Avê bidî wan û dîsa di kulekê re derbas bikî, bibî tewlê. Heke te ev şertana pêk anî, Tu yê bibî xwediyê karekî lê heke tu nekarî û tu poşman bibî ez ê çermê pişta te bigurînim û bînim xwarê. Cemîl gelek ji xwe bawer şertên wî qebûl dike, axa dibêje, Baş e, sibê were dest pê bike. Cemîl sibehê zû radibe diçe mala axa, axa tajiya xwe berdide. Cemîl dide dû tajiyê. Tajî dibeze diçe li ser textekî asê rûdinê. Cemîl bi zûr û bela diçe jûr wê digire û tîne. Hêj nagihêje jêr, Tajî dîsa dibeze diçe ser textekî din rûdinê. Rewşa wan bi vî awayî heta êvarê didome. Danê êvarê bêhal dimîne. Pişta stûyê xwe dixwelîne û berê xwe dide mala axa û ji axayî re dibêje, Axa, welleh min nekarî şertê te bînim cî. Ez poşman im. Tu çi dikî bike. Axa digire satoreke tûj û dikeve li ser çermê pişta wî. Jê dike û dilopikîne heta xwarê tîne. Cemîl di nav xwînê de wer dibe. Hêdî hêdî dimeşe diçe cihê Pixço. Pixço gava xalê xwe di vê rewşê de dibîne pir diqehire. Dibêje, Xalo, kî ev xerabî li te kir? Zû bibêje. Xalê wî tiştên axa û tajiya xwe anîne serê wî yek û yek jê re dibêje. Pixço hema dide xwe radibe û dibêje, Xalo tu qet xemê neke. Ez ê herim heyfa te helînim. Ez vê nahêlim li ba axayî. Û radibe û diçe li ba axa ji axa re dibêje, Ez û karên te dabû xalê min dixwazim. Ez dikarim şertên te bînim jî. Axa pê dikene û dibêje, Hey mala min ê. Xalê te qerase nekarî şertekî min pêk bîne, tu dê bi vê bejnê çawa bikaribî pêk bînî? Pixço dibêje, Axayê min, tu şertê xwe ji min re bêje, heke min nekarî, tu yê ya xwe bikî. Axa bi awayekî pêkenokî jê re şertên xwe dibêje. Pixço ji axayî re dibêje, Axayê min, ez ê şertên te tev bînime cî, lê belê şertekî min jî heye. Axa dibêje, Bibêje, ka şertê te çi ye? Pixço dibêje, Şertê min ev e, divê tu poşman nebî. Heke tu poşman bibî, ez ê jî çermê pişta te bigurim. Axa bi awayekî ji xwe bawer dibêje, Baş e, min qebûl e. Pixço sibê zû diçe mala axayî. Axa tajiyê berdide. Tajî baz de diçe û Pixço dide dû. Tajî diçe li ser textekî bilind û asê disekine. Pixço bang dike lê nayê. Pixço diçe wê digire tîne xwarê, hew dibîne ku dîsa dibeze diçe li ser tehtê rûdine. Pixço hêrs dibe, kevirekê digire destê xwe û davêje. Kevir diçe li serê tajiyê dikeve. Tajî di jor de gilor dibe û tê xwarê. Ew dera tajî dikeve û lê dimre. Pixço wê derê cû dike heta êvarê. Danê êvarê cûtên xwe hildide diçe mala axayê. Axa dibîne ku Pixço hatiye û jê re dibêje, Pixço, te çi kir? Pixço dibêje, Min heta êvarê cût kir. Axa dibêje, Pixço, ka tajî li ku maye? Ew çima bi te re nehatiye? Pixço dibêje, Axayê min, gava em çûn, ew revî çû li ser tehtekî mezin sekinî. Min çawa kir ew nehat. Min jî kevirekî biçûk avêt ku bitirse û were jêr. Kevir çû li serê wê ket û ew sekitî. Dûra gilûr bû heta jêr hat. Min jî ew dercût kir heta êvarê û ez vegeriyam hatim. Axa li çûkên xwe dixe û bi dilekî şewitî dibêje, Kuro Pixço te çima kuşt? Ew diyariya paşeyê Wanê bû. Pixço hema zû bi zû dibêje, Axa, tu puşman bûyî? Axa bi tirs dibêje, Na na, ez puşman nebûme. Axa pir xem dike, lê li xwe danane. Beriya ku Pixço biçe razê, axa jê re dibêje, Em ê sibê herin zûzanan. Tu li karê xwe binêre. Pixço diçe ji xwe re radizê heta sibê. Gava şiyar dibe, dibîne ku axa û malbata xwe veçûne. Ew jî dasek digire destê xwe, çiqas derî, texçîk û sêncên mala axayê hene, tev hûr û hûr dike, dide ser hev û sed gurzdar jê çêdike. Datîne li ber derî û dimîne benda axa. Danê êvarê axa ji zûzanan vedigere tê. Dibîne ku Pixço sed gurzdarên bêçîr dayîne ser hev û maye li benda wî. Li çîrtan digere û nagere piçek çîrt bi daran venabîne. Bi matmayî li Pixço dinêre û dibêje, Guro Pixço, bi rastî jî qet çîrt bi van ve tune ye. Ka bêje, te ev darên han ji ku peyda kirin? Pixço dibêje, Wele hema li van deran. Gava axa dikeve hewşa mala xwe çi bibîne? Di mala wî de ne derî mane û ne texîçek. Bi dengekî bilind dibêje, Guro Pixço, Ev te çi ji mala min kiriye? Te mala min xira kiriye. Pixço ji xwe pir bi bawer dibêje, Axayê min, welleh min li vir tenê darên bêçîr dîtin. Ma tu pûşman bûyî? Axa bi dilkulî dibêje, Na, na, ez pûşman nebûme. Ez çima pûşman bibim? Wê şevê Pixço dîsa diçe ji xwe re bi dilekî xweş radizê heta sibê. Sibê zû radibe ku şertê sêyem pêk bîne. Satûreke mezin digire destê xwe û diçe tewla dewaran. Serê dewaran yek û yek jê dike û di kuleka tewlê re derbas dike, dibe li ser avê. Li avê dixe û dîsa wan seriyan di kulekê re derbasî nava tewlê dike. Gava hemûyan xelas dike, diçe ji axa re dibêje, Axa, vaye min her sê şertên te jî pêk anîn. Axa diçe tewlê dibîne ku tu dewarê wî sax nemane. Li çûkên xwe dixe, digirî û dibêje, Kuro Pixço te çi kiriye? Te hemû dewarên min ser jî kirine. Pixço dibêje, Axayê min, min çawa kir ew di kulekê re derbaz nebûn. Ancax bi vî awayî derbaz bûn. Ma tu pûşman bûyî? Axa dibêje, Na, na, ez pûşman nebûme. Axa ji tirsan girîna xwe jî dibire û bi xembarî satoreke mezin digire destê xwe û goştê wan dewarên serjêkirî jê dike, qet û qet dike dixe nav denan de. Di dawiyê de ranek jî dide Pixço û dibêje, Pixço, ha ji te re vî ranê ha. Bibe bide keça min a li mêran. Pixço ranî dibe. Goştê li ser ranî tev radike û hestiyê rûd dibe dide keçikê. Keçik gava hestiyê rût dibîne û pir diqehire û dibêje, Bavê min ew qasî goştînî kir, dil neda ji min re du parî goşt bişîne. Ez vî hestiyê rût naxwazim. Paş ve bibe bide bavê min. Pixço hestî digire û vedigere tê li ba axê dibêje, Axayê min, keça te got bavê min çiqas timatî kiriye. Ev piçika goşt ji min re şandiye. Ez naxwazim. Paş ve bibe û bide bavê min. Axa pir hêz dibe û dibêje, Kuro te deng nekir, hema te ew rana li nava serê wê bixista. Ew şerm û heya nake wisa dibêje. Pixço hestî digire û paş ve vedigere diçe mala keçikê, çiqas hêza wî heye hestî radike û li nava serê keçikê dixe. Keçik dikeve erdê û dimire. Pixço paş ve vedigere diçe li ba axa. Axa dibêje, Pixço, tu bi ku de çûbûyî? Pixço dibêje, Axayê min, te ji min re got, te çima ranek li serê keça min nexist? Ez jî çûm, min ranek li nava serê wê xist û ez hatim. Axa dike hawar û dibêje, Kuro Pixço te keça min kuşt, te çi anî serê min? Pixço dibêje, Axayê min, te ji min re got, min jî gotina te anî cî. Ma tu puşman bûyî? Axa dibêje, Na, na, ez puşman nebûme. Bi qasî çend mehan wiha bi hev re diborîn. Şevekê keça axaya biçûk dixwaze biçe derva li ser dest avê, lê tena serê xwe ditirse biçe. Dixwaze bavê wê jî pê re here. Lê bavê wê naxwaze rehetiya xwe xira bike. Ji ber vê yekê ji Pixço re dibêje, Pixço, ka vê keçikê bibe ser dest avê. Pixço digire destê keçikê dibe derve. Çiqas keçik rûdinê, Pixço derziyekê li rûniştgeha wê dixe. Keçik dike hawar, gazî bavê xwe dike. Pixço wê aş dike. Keçik dîsa rûdinê, Pixço dîsa derziyekê lê dixe. Keçik dîsa dike hawar. Axa hêrs dibe û dibêje, Kuro Pixço, ew keç çima hawaran dike? Pixço dibêje, Welleh ez jî nizanim ji bo çi hawaran dike. Axa hêrs dibe û dibêje, Kuro kevirekî bavêje li serê wê bixe. Pixço dev û dûrê xwe digere kevirekî dibîne, Digire û davêje serê keçikê. Keçik di cî de dimîne. Pixço her wekî ku tiştek nebûye, diçe hundir li ba axayê rûdinê, axa dibêje, Kuro ka keça min? Ew ma li ku? Pixço dibêje, Ez bawer dikim mir. Te ji min re got kevirekî li nava serê wê bide, min jî bi gotina te kir. Axa dîsa dike hawar hawar, digirî, dinale û dibêje, Kuro te ji min re ne mal hişt ne zarok. Ev tu çi tiştekî bi nanet, tu bûyî belaya serê min. Pixço dibêje, Axa tu puşman î? Axa ji tirsa çermê pişta wî neyê guran dibêje, Na na, ez ne puşman im. Wê şevê heta sibê axa difikire ka wê çawa xwe ji Pixço xilas bike. Destê sibê biryarekê dide. Jina xwe ji xew radike û dibêje, Jinik, hîna Pixço çermê pişta min jî nekiriye, were em ji vî gundî derkevin û biçin. Tu îro ji me re hinek kade û nanê rûnê bipêje, em ê şeveqa sibê hêj ku Pixço ji xew ranebûye biçin. Pixço di nav dimînê de gotinên wan tev de dibihîze lê qet dengê xwe nake. Jina axayî şeveqê radibe, teştek hevîr dike, tenûrê vêdixe, piştiyek Kade û nanê rûnê dipêje. Wan nan û kadeyan dixe di nav tûrikê de û datîne li pişta derî. Dû re ew û axa diçin radizên. Pixço dimîne benda wan heta ku ew her du dikevin xewê. Gava bawerî tîne ku axa û jina xwe di xew de ne hêdîka diçe wan nan û kadeyan ji tûrikê derdixe û bi xwe diçe di nav tûrik de rûdinê heta sibê. Şeveqa sibê axa û jina xwe radibin, axa tûrê kadeyan diavêje li pişta xwe û bêdeng ew û jina xwe ji malê derdikevin û diçin. Diçin digihêjin binê gund. Mîza Pixço tê. Ew jî hema bi xwe de berdide. Mîza Pixço di pişta axê de diherike diçe xwarê. Axa ji jina xwe re dibêje, Keçê, çawa ku aveke germ di pişta min de diherike tê xwarê. Jinik dibêje, Min pir rûn xistibû nav hevîrê kadeyan de. Ew rûnê kadeyan e dihele. Axa bawer dike û rêya xwe didomînin. Kêm diçin, zêde diçin, nêzikahî li gundekî dikin. Seyên wî gundî tev dûrê wan digirin û direyên wan. Axa hêdî tûrê pişta xwe datîne erdê û bê hemdê xwe dibêje, Ax, ax, xwezî niha Pixço li vir bûya. Wê ev seyana tev bidana ber keviran û ji me dûr bikira. Gava Pixço gotinên axayî dibihîze, hema bi lez, Ji tûrî derdikeve û dibêje, Axayê min, vaye ez li vir im. Pixço hema bi lez keviran ji erdê radike û davêje seyan. Ku davêje her kevirek li seyekî dikeve, se tev ji tirsa wî direvin, diçin û ji wan dûr dikevin. Pixço, axa û jina axayî didin dû hev diçin. Axa di milê xwe de dibêje, Heta ku Pixço çermê pişta min negure dev ji min bernade. Hem dimeşe û hem difikire ka dê çawa bikaribe ji Pixço xilas bibe. Çawa ku rêyek dîtibe pê kêfxweş bibe dimîne hêviya şevê. Şev di ser wan de tê, çav çavan nabîne. Her sî jî ji xwe re radizên. Pixço xwe xew re datîne. Axa bawerî tîne ku Pixço di xew de ye. Hêdîka di guhê jina xwe de dibêje, Jinik, gava Pixço dikeve xewa giran, ez ê lingê te bihejînim, rabe. Ez ê her du lingên wî bigirim, tu jî her du destên wî bigire û em wî bavêjin nava vî çemê bila biçe. Jina wî dibêje, Baş e. Her du jî dikevin nava nivînên xwe radizên. Pixço gotinên wan bihîstine. Demîne hêviya heta jinik bikeve xewê. Dema jinik dikeve xewê, hêdîka diçe jinikê dehf dide, dixe nav nivîna xwe û bi xwe jî diçe di nav nivîna jinikê de radizê. Bi rehetî dikeve xewê. Derengê şevê axa tê digire, lingê wî dihejîne û dibêje, De rabe. Pixço radibe. Bi hev re diçin ber nivînê jinikê. Pixço milên wê re digire û axa jî bi lingên wê re digire. Dibirin davêjine nava çemî. Dû re vedigerin tên di nav nivînên xwe de radizên heta sibê. Destê sibê axa bi dilekî şa bi xwe dihese û diçe ku şabûna xwe bi jina xwe re parve bike. Bang dike dibîne ku Pixço bersiva wî dide. Şaş û matmayî lê dinêre. Rû dinê li erdê û bi cîgereke şewitî dibêje, Kuro Pixço, te mala min xira kir. Dawiya dawî te jina min jî bi min da kuştin. Ez poşman im, ez poşman im. De were, were çermê pişta min ji min bike ku ez û tu ji hev xilas bibin. Pixço digire satûrê dikeve ser çermê pişta wî tev digure heta xwarê tîne. Çermê wî dixe di nav tûrekî de, tûrî dide pişta xwe û diçe. Diçe li ba xalê xwe çermê axa nîşanî wî dide û dibêje, Xalo, vaya min heyfa te hiranî. Were ji xwe re li ser mal û milkên axa rûnî. Xalê wî li ser milkên axayî rûdinê û dibe axayê wî gundî. Xal û xwerzî bi hev re jiyaneke xweş diborînin. Çîroka min çû diyaran, rehmet li dê û bavê guhdaran, bi tevî sêwî û bêmalan.